Destpêkê em şoreşa 19 Tîrmehê li hemû gelên bindest pîroz dikin û gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî û li şehîdên şoreşa Rojava bi giştî pîroz dikin, bi taybet şehîdên jin ew ên ku canê xwe feda kirin ta ku heta roja îro em wekî jin berxwedaniya xwe berdewam bikin. Bi taybet hevala Zehra Berkel, hevala Hevrîn, şehîdên ku rastînî bûne mînaka jin û pêşengtiya jin kirin. Heta lehza dawiyê jî ji xwe em dizanin yanî di 2012 de şoreşa 19 Tîrmehê ji Kobanî de dest pê kir. Lê berî em di mijarê kevin ez dixwazim bal bikişînim ser berî şoreşa 19 Tîrmehê gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî, gelê Sûrî bi giştî û gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî ku çawa heta dawî ji mafê xwe hatibûn dûrxistin. Di nava wî gelî de û gelê hanê ku ji her mafekî ku em bêjin mafê xwe bû jê hatibû mehrûmkirin, jin ahana dereca yekemîn a ku bîtir di navbera çar dîwara de hatibû xetmandin. Jin ahana ku bi ti rengî jî ti mafê xwe di indir wê malê de yan di indir wê civakê de tune bû. Ji bo wê di şoreşa 19 Tîrmehê de ji xwe me dît yanî gavavtineke bi saya berxwedaniya gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hat çêkirin lê di nav de jina ku rastinî xwe binbar dî ji vê şoreşê de û gav neavitin ta ku ew zehmetî û êşên ku di nava civakê de dikişandin û yan li hamber rejîma Sûrî ya sîstema desthilatdar ew êşa gişkî ji wan re bû gavavitinekê ji wan re bû berxwedaniyekê ku kanibin ew jî gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî di wê buqe'a hane çûçik de li cihê xwe digirin û kanibin di indir vê şoreşê de dewra xwe bilîzin ew jî wekî gel xwe ji gelek tiştan rêzgar bikin. Ji xwe me dît jî yanî bi saya berxwedaniya gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî û bi pêşengtiya jinê di her derê de cihê xwe girt meselen çi di milî leşkerî de bê, çi siyasî de bê, çi di diplomasî de bê, çi di civakî de bê.